Zanî em îro hatine ser tirba Nemir Mela Mistefa Barzanî. Bes ez dixwazim ev rê tiştekî barkêş bîzim zor. Di 89 de em li Şamê bûn, yek esker bû. Rûsî li wir hebûn, Rûsî bi Erebî diaxivîn. Zanî me me Kurdî axivî. Wextê ku me Kurdî axivî ew got ew çi ye? Me got Kurd tê negiştêkê. Me got Kurdistan tê negiştê. Me got me çi got tê Axirî birayê birayê min got Barzanî Barzanî. O Barzanî bejna xwe tawan. Em bi navê Barzanî hatine naskirin. Ez li çar parçeyê dinyayê. Ez ê hema biçûk eyn min hat got ez dubare bikim. Helbesteke Ramazan Necm Omerî li mêj gotiye. Kurmanc dibe em çi mêrin, kurmanc dibe em çi mêrin, şûna te ti caram naguhêrin, şûna te ti caram naguhêrin. Ey siwarê bilind şêrê binîşan, ey siwarê bilind şêrê binîşan, Mistefayê Mela Berzan, îro te cîhanê bar kir, tu li axretê bûye mîvan, tu li axretê bûye mîvan, tu li axretê bûye mîvan. Kurdistan warê min e, Berzanî nasnama min e, Berzanî nasnama min e. Spas dikim ark û her kesî hevalê min ku em Partî Demokrat Kurdistan Sûriye em bi dilekî germ yanî hîro cem min ev cara yekem min ez 10 sal e li herêmê me bes ev yekem care tê me ser tirba Nemir Mela Mistefa lê ez dibêjim ewro umrekî nû ye jiyaneke nû ye.